Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê di heyama deh rojan de, nêzîkî 15 welatiyên Kurd li navçeyên cuda yên Efrînê li ser destê grûpên çekdar hatine revandin û hejmarek ji wan piştî dana pereyan ji bo çekdaran ew serbest hatin berdan û hejmarek ji wan jî hîna di zîndanên çekdaran de ne. Ku li navçeya Racoya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpa çekdar ya bi navê Lîwa a 112 ya ku wê navçeyê kontrol dike hejmarek welatiyên Kurd revandin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di daxuyaniyekî de eşkere kir ku grûpa bi navê Lîwa a 112 li gundê Be'dîna yê navçeya Raco hejmarek welatiyên gund di navbera 25 ta 27 meha Nîsanê de revandin û berev bingehên xwe yên leşkerî birin. Welatiyên hatên revandin ev e ne, Welatiyê bi navê Mihemed Reşîd Menan yê temen 60 salî, Mihemed Reşîd Osman yê temen 61 salî, Xelîl Sîdo yê temen 60 salî, Rîfaî Elî Horo yê temen 52 salî, Abdîn Şêx Rîfaî yê temen 53 salî û beramberî serbest berdana wan daxwaza pereyan ji malbatên wan hatiye kirin û piştî çend demjimêran ji girtinê, welatiyê bi navê Mihemed Reşîd Henan yê temen 60 salî piştî ku pere daye çekdaran serbest hate berdan. Lê aliyekî din û li gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di daxuyaniya xwe de ragihandî ku grûpa bi navê Artêşa Niştîmanî Sûrî Azad di di revandina welatiyên Kurd yên herêma Efrînê de berdewam e û beramberî serbestberdana wan daxwaza pereyan ji malbatên wan tê kirin. Ku di 28 meha Nîsanê de çekdarên grûpa bi navê Weqas li gundê Hêçke yê navçeya Cindêrsê hejmarek welatiyên Kurd ji gund revandin û ji bo bingehên xwe yên leşkerî birin. Welatiyên hatine revandin jî ev e ne, Abidîn Hesen Îbrahîm, Xelîl Seîd Ereb, Ferhan Hesen Îbrahîm û piştî revandina wan malbatên wan neçar bûn beramberî serbestberdana wan pereyan bidin grûpên çekdar û ew her sê welatiyên navborî serbest hatin berdan. Rêxistina navborî tekez kir ku grûpa Hemza jî li bajarokê Basota 22 meha Nîsanê welatiyê bi navê Xelîl Mihemed yê temen 29 salî bi tometa têkeliya wî PYD re heye revandibûn û piştî dana pereyan ew serbest hate berdan. Rêxistinê got jî ku grûpa Hemzad ya ku gundê Birc Ebdalo kontrol dike, heftiya borî şeş welatiyên gund bo dema çend demjimêran girtibûn û piştî soza daneya pereyan ji wan wergirtibû ew serbest berdan û welatiyên hatibûn girtin jî her yek ji Sadiq Osman, Adil Hesen, Nîhat Hemîd Kilaho, Hazim Hemîd Kilaho, Îmad Hemîd Kilaho û Mihemed Kemal Sîdo bûn.